AK Parti di hilbijartinên borî de Partiya ku herî zêde li Bakurê Kurdistanê deng wergirtibû. Lêbelê di hilbijartinên heft Hezranê da HDP beşek ji van dengên AK Partiye wergirtin. Her wiha bi vî awayî jî HDP li Bakurê Kurdistanê bû partiya yekemîn. Sibe disa li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hilbijartin hene û yek ji mijarên ku herî zêde tê mêrak kirin jî ew e ku ka gelo dê li Bakurê Kurdistanê ew rewşa biguhere yan na. Li gorî hinek rapirsiyan dibe ku AK Parti ev dengên xwe yên ku çûne bo HDP'ye şin vebistine. Bizim yapmış olduğumuz araştırmalarda oyların bir kısmı geri dönüyor ancak Li gorî lêkolînên me dê AKP hinek dengên xwe yên ku ji HDP re çûyî bistîne. Me di lêkolînên xwe de tespît kir ku ev rewşa piştî teqîna li Enqerê rawestiye. Lêbelê di van rojên dawiyê de dîsa hilbijêr ber bi AKP ve têne. Her wiha rêjeya dengên HDP li herêmê nêzîkî puanek an jî puan nîvekê daketin û piraniya wan dengan jî ji bo AKP tên. 1-2 puanlık bir düşüş içerisinde olduğunu yani bir AK Partiye beşekî zêde ya namzetên xwe yên li Bakurê Kurdistanê ku di hilbijartina heft Hezranê de nîşan da bû guhertin. Lêbelê li gorî şîrovekarên siyasî digel guhertina namzetên nepekana ku AK Parti dengên xwe yên ku ji bo HDP çûyî bistîne. Li gorî wan jî sedema vê yekê ew e ku AK Parti hîn jî heman zimanî bikartîne û çi projeyên wê yên nû derbarê Kurdan da nînin. AK Parti hema deje em birayê hevin, Kurd û Türk birayê hevin ama nabêje ev biratî bi çi polîtikayê ava bibe sozê weadê çi dide diva mesela de tiştekî nû nabêje. Yani AK Parti hilbijêrê nû ji nava Kurda de derketine gotinê AK Parti söyleme AK Parti hitabê va hilbijêrê nû nake. Ev jî dengazgeha AK Partiye em dikarin bêjin. Di hilbijartina heft Hezranê de li Bakurê Kurdistanê HDP 57, AK Parti 39, MHP 5 û CHP jî 3 parlamenter bi dest xistibûn. Da ku AK Parti bi tenê serê xwe bi dest hilat, divê herî zêde dengên xwe li Bakurê Kurdistanê zêdetir bike. Gelo de AK Parti dengên wê yên ku ji HDP ra çûyî bikaribe şin vebistine. Em ê bersiva wê pirsê sibe bi hev re bibînin. Kemal Avcı, Rudaw, Enqere.